Li cikî em jî turîst in diya min. Ne ji emrê min e. Saet xweş derbas bû. Çok kötü. Bila baş be, ne baş be jî bila baş be. Wele 2020 kireme. Rezil, kepaze çok zor bir haldeyiz. Wele îsal pir baş derbas bû. Qet tiştekî xweş tune. Berbat. Xwedê nizan. Silav silav silav. Merhaba velnêje ez Jiyan Kara bi mijarekî gelek xweş va. Mijara min ze xweş ne biborin. Bi mijarekî gelek balkêş va hatim ser ekranê we. Mijara me vê heftê çi ye? Em ê ji we pirs bikin. Gelo sala 2020 a çawa derbas bû û ji sala 2021 a hûn çi hêvî dikin, çi dixwazin? Hûn amade ne? De em dest pê bikin. Ev videoya me ya dawî ye ku em 2020 da video dikişînin. Xilas bû çok şükür. Navê te çi ye? İsmin ne? Kübra. Kübra 2020 nasıl geçti? 2020 berbat. 2021'de ne bekliyorsun? Güzel şeyler bekliyorum. İş bekliyorum. Ne bileyim maddi açıdan yardım bekliyorum. Kiraların düşmesini bekliyorum. Başka? Zorda olanlara yardım olsun. Ne bileyim çocuklar mutlu olsun. Fakirler sevinsin. Zenginler zengin değil de fakirler zengin olsun istiyorum. Zenginler fakir olsun mu? Yok olmasın. Onlar da fakir. Kimse fakir olmasın. Kimse zor duruma düşmesin. Teşekkürler. Çavay başı. Zor spas kimte? Sağ ol, spas navê te Onur. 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 Onur sala 2020 çawa derbas bû? Xwedê nizan. Çawa nizanî. Gelek nizan. Zor spas kim Xwedê xwe hatiye. Te fehm nekir? Heval mı anlamış nekir? Min li vir video kişand bû we wê video em temaşe kir. Me li vir govendê girtibû. E tu tu wer. Aleykümselam. E de were em herin. Ez bêjim werin bên em em ê lazeş newerin. Em herin modayê û em nor qehwekî jî vexwin. Çawan baş in? Paşa canı tabi tu çani başı. Sağ ol baş kuy. Hala halkı halim tu kere rabi. Ez jî Erzurumê me. Bira 2020 2020 2020 nasıl geçti? 2000 Vallahi abi hep virüs. Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi kurmancı biraz zor oluyor. Tamam kolay olsun. Şimdi abi biz 2021'e gireceğiz ya. Sen bana bir soru soruyorsun, ben sana bir soru soracağım. Tabii 2020 2021'in fragmanının olduğunu düşünsene bir. MP Gert. Ne kır? Ji 2021 hûn çi dixwazin? Yeni yıldan bek- beklentiniz ne? Valla yeni yıldan az şuralarımız biraz da olsun istiyoruz. Çünkü yok. İnsanların birbirlerine bir olması. Yani ne bileyim böyle medeni olmalarını istiyorum. Barbarlık olmaz. Yani barbarlık olmaz. Ya bizim kurmançlar biraz agresiftir. Çawa yani? Yani çava yani. Ya az önce abi biriyle tartıştık. Adamlara baktım 10 kişi oldu. Em ben bela xwe kesin dedim. tamam abi. Hadi xatê we. Serçava. Dibe kurmancê me hinek kafa dengîn in. Çuqay entel ne tev li vir na. Kurdî zanî bira? Cano 2020 çawa derbas bû? Wala nizanim abi çawan derbas bû. Çawa diştin zanî? Ateş kir nizanim abi. Ji 2021 çi hêvî dikî? Çi dixwazî? Wala her tiştê dixwazî abi. Ha? Her tiştê dixwazî abi. Çi dixwazî? Ez çawa birim her tiştê dixwazî. Canê min zê dixwazî, her tiştê dixwazî abi. Çi dixwazî canê te? Wala canê min iş tine, tişkî tine, tijî tî meze. Ez ji we pirs dikim ez bêjim sala sala 2020 yani ev sala em tê de ne. Çawa derbas bû? Deh heva pirsê li got abi em anlamış nakin. Em nebêjin sala 2020 serê wan tevlev dibe em bêjin îsal çawa derbas bû. Çê dibe? Abi e, îsal çawa derbas bû 2020? 2020 roja başlar ki hatta sonuna jî işkence derbas bû. Tabii. Hem ji alî ekonomik ve maddi ve ez te re bêjim ji alî her tiştî ve jiyanî. Qet tiştek xweş tune. Qet tiştekî xweş tune. Baş e, ji 2021 tu çi hêvî dikî çi dixwazî? Wala niha e, gidişata ülkê bi xwe tu tiştekî nîşan nade. Çimkî di iflas durumda ye. Millet tev işsiz e, perişan e, millet tev yani sıkıntıya da ye. Tu yani ew tune yani umut tune. Umut tune. Yani daxwazê te çi ana ka tu çi dixwazî? Wala daxwazê min ya daxwazê min niha pêşî her tiştî yani ev insanê haneka sa perişan bûne imkaniyetekî hem maddi hem de manevi. Û ê didoya jî piçikekî heq û hiqûqêk werî nav ülkê. Yani Ew ew hinek zor e sankî. E tabî zor e ew. Ew zor e. Ew jî bi vî hikûmetê zor çêbe. Zor çêbe. Çênabe jî. Çimkî tev xapandin e êvî, tev oyalama ye, tev ew ke. Nabe. Spas abi. Serçava. Hêviya me hikûmeta her e. Qet jiyana we de tiştê xweş çênebû. Wellahî ew çawa min ji te pirs kir, min got ez pirs bikim, pirs nekim. No, der kir pirs kir ya. Tu li me nadî ne wisa? No, estağfurullah tiştê ser. Ez min ji yekî pirs kir, min got 2020 çawa derbas bû? Dibê abi ez wî nizanim de Kurdê me zde kafa dengîn min zde agresîf in. Ew Kurdê me garîban in, Kurdê me bêkes in, Kurdê me yanî yarê ehlaqê de, yarê dirûstbûnê me, Kurdê me gelek xweş in. Mîsafî perwerlika xwe, varlixa xwe de tim ji neytiye yanî ez vê derê ji kurmancekî ji dibînim ez dibînim halê xwe de, îşê xwe de, gucê xwe de ne dolandirici ce heye, ne pir nexwestî ce heye, dilî wî temiz e, dilî wî de xil tune ye. Rast e, tu nezanî şükür em hemû wisa ne. Kêkê can 2020 çawa derbas bû, îsal çawa derbas bû? Walla 2020 yanî virûsê ve, yoxlixê ve, tinebûnê ve yanî milet dinêrê milet nakene. Tey te min re got tu zehf ser tinêrê. Yani durumeke se hatiye millet hev nebaşî dinêre diha. Çimkî îş tune, güç tune. Yani tu rê de dişî tu ha millet dinêre kê dinêre kê keyfsiz e, ge halê xwe de. Yani serê millet berde, berê millet eşq û dikenî. Yani Hêviyê te çi ye anaka ji 2021 a? Tu çi hêvî dikî? 2021 ez hez dikim yani ser navê însanlixê Bira milet guş tevayî bira destê xwe bide vîcdana xwe îşê ne dûz bira neke îşê dûz bike yanî her koniyê de her eleqe diye Îşê baş. îşê baş bike bira hev re baş bin dilê wana xiltî bira tê tune be bira ser zimanê xwe dayîk bikin bira hevîna xwe pê welatperêz bikin bira yanî tiştê se dixwazim yanî. Sipas. Serçava. Serçava şî spas maliya ba. Hûn Kurdî zanin? Turist. Li cikî em jî turist in diya min. Where are you from? Kolombiya. Kolombiya nêzîkî Kurdistanê zanî? Faruk bawer kim xêncî min û te kes Kurdî nizane. Ka maskê xwe bide ber rê xwe. Maskê te çi xweş e. He abi. Kurmancê me dibêjin bê bira 2 milyon zêde be bira sor be. Navê te çi ye bira? Navê min Baran e. Baran tu ji ku yî? Ez Agirî me. Agirî. Baran 2020 îsal çawa derbas bû? Ez kurmancî zef nizanim ama. Çima nizanî? Ez vira mezin bûme ya. Ez ji vira mezin bûme. Wele vira qe kurmancî xeber nadin. Ê tamam çima xwe rehet hîs dikî wisa xeber de. 2020 çawa derbas bû îsal çawa derbas bû? Tirkî bêje ez 2020 nasıl geçti? Hiç geçmedi abi. Aşk, para, Hiç dostluk. hiç konuda aşk konusunda geçti o da benden kaynaklanıyor. He, sen iyisin. He. Yoksa kadınlar kötü. Yo yani ben ben iyiyim demiyorum da hani ben e, geçti yani güzel geçti diyelim. Ee, iyi bakalım. Umarım sürekli hep böyle geçer. 2021'den beklentin ne? 2021'den e, güzel beklentilerimiz var ama onu Allah bilir. E, bizim güzel beklentilerimiz var daha doğrusu. Ne bekliyorsun? Yani e, virüsün kalkmasını bekliyorum. Başka? Başka hayatın düzelmesini bekliyorum. Ama o kadar. E, o kadar ne olsun daha. Spas. Şimdilik onlar olsun yeter bize. tamam. Serçava. Ev 2020 wekî tinazekî xirab bû zanî. Ez li vîdeoyê xwe berê meze dikim ya jiyan çiqas xweş bûye. Aslında jiyan kara jî xweş bûye. Û anaka meze dikim Wallah hinî me pê girtiye. 2020 çawa derbas bû abi? Zaf xweş derbas bû. Rast bû? Wallah. Wallah hinî. Weke topa Saddam li me ket zanî. Yani bê hene xweş bû. Me fehm kir dünya xweş e. Wextê însan nêzîkî mirinê dibe, qîmeta dünyayê, qîmeta çi te fehm dike. Qîmeta çi fehm kir? Qîmeta jiyanê fehm kir. Jiyan kena? Na. Jiyana me tu zane ez xerîb im. Ji xwe tu nas dikî? Tu nas dikî ez kî me? Te nas dikim. Hevalno Kekê Metîn xwediyê Duruş Haberê ye. Tu zane ez jî koronayê ketibûm. Kekê Metîn jî bû korona lê hema bela korona de ye. Korona nikare dişbê bikira. Erê wala min bêhna koronayê berda. Wala nefesê ji. Yani hayata ji te hebe birayim yani ji te re bêjim yani ayağını denk al. Ayık be ji xwe re. Ayık be ji xwe re tamam. Ji 2021 an em çi hêvî dikin abi? Em aşîtiyê. Aşîtî. Aşîtî û pere û bira feqîrî nebîna. Pêşî pere jî pêşî aşîtî. Pêşî aşîtî. Pêşî aşîtî paşî pere û her kes bira bi zimanê xwe strana bêje bira bi zimanê xwe Kurdî biaxife. Ve başka çi bêjim ez çi bêjim başka bû Tirkî biçek ez yê çi bêjim yanî. Û tevî yekîtiya gelê Kurd. Ah yekîtiya gelê Kurd jî. Herî pêwîst ji aşitiyê bêtir ew pêwîst e gerek pêşî aşitî nav me Kurda de çêbe paşê aşitiya Kurda û netewê din jî bibe. Rast rast dibêje. Spas kekê. Heye daxwazek te? Li ser li ser dirûşa berê tu nagrî ew. Çêdibe rojkê ewî çêdibe. Hevalon li ser dirûşa berê hemû nûçe û xeberên güncel hûn dikarin li ser wir temaşe bikin. Yanî li Tirkiye û li Kurdistanê çi dibe çi diqewime em hemû xebera li ser rûpela dirûşa berê em temaşe dikin û dixwînin. Hûn jî ji bo xeberên rast dikarin li ser YouTubeê û li ser qezetê jî ne wisa be? Qezetê jî heye. Li ser qezeta Dirûşa Berê online ew jî hûn dikarin bixwînin, bişopînin û Bibin endamê Jiyan Kara. He, pêşê bibin endamê Jiyan Kara, ji wê şûnê jî bibin endamê Dirûşa Berê. Serçavkekê spas. Du speak Kurdish? No, no, no. Çawan in baş in? Saxiya canê te tu çawa yî baş î? Sax bî spas hûn ji ku ne? Em ji Diyarbekir Amedê. Serçava. Bira 2020 çawa derbas bû? 2020 pir berbat be derbas bû. Borê te? Wat mîna devê te maske. Û hêviya we ji 2021 çi ye? Em bên belkî wala înşallah xweş be mar tahmîn dikin. Çimkî ne xweş be were derbas be pir felaket çêbe. Yanî înşallah xweş derbas be. Yanî ji bo her kesî, ji bo her însanî. Yanî ku çi be ew xweş be ji bo te? Ya vê nexweşiyê biqede û van siqintiya biqedin, van qirîzmirîza biqedin wê pir xweş be. Çimkî dinya pir gelişmiş bûye, pir diçe cînî xweş. Ema vê nexweşiya wiha pir etkîlemiş kir. Înşallah biqede. Înşallah însan jî nemirin. Spas bira. Ne bawerim yanî vê nexweşiya jî ema ew jî belkî. Tu qe vedigerî li dawiya xwe li par mêze dikî tu dibêjî ev pal ji xwe xweş bû. Were aslında par jî aslında wiha piçkî belî bû wê eynî tişkî wer ve ema bi xêr dîsa înşallah her tişt xweş be. Spas bira. Wela spas. Serçava. Malî ava. Çawan in? Eyvallah abi. Baş î? Baş im abi çok şükür. Tu ji ku yî? Erzurum. Erzurum. Ku der Erzurum kuro? Horasan. Horasan. Ez ji Xinûsê me. Allah Allah. Serçava abi. Serçava şî spas. Navê te çi ye? Nesim. Nesim. Nesim 2020 çawa derbas bûn? Efendim abi? İsal çawa derbas bûn? İsal vallahi abi ne baş derbas bu. Çima? Ha, virüs falan vardı abi. Kurmancı Türkiye'de. Kurmancı daha baş e. Tu dixwazî. Kurmancı ez pek becer nagofsa yani. Sekı neyse. Kura em ser em Kurdê Serhedê gerek em kurmanciya me baş be. Çima ayrı? Nizam abi ya pır fark. Hela ver, hela ver. Evet. Tu ji ku yî? Erzurum abi. Ku der Erzurum? Em aynı Qereyazî me. Tamam kura ji Xinûsê me. Ez nas dikim abi deme vira dahat ne dikim. E tamam kurmanciya me aynı çima hem fehm nekin. Ya aynı ya da axir ki şivey mege ayrı ne ya. 2020 çawa derbas bû? Wala abi qe rind derbas nebû. Çima? Abi em govendê nikam bigrîn ya. Çek? Govendê nikam bigrînî. Yani piskirika te tenê ew govend. Yani abi çünkü ez ez çend pênc şeş heft sal e virim em xwe ra vî derê me zanî. Em vira me vira îşê me ye bû em em vira pere qezemiş dikin. Dahatê da. Govendê. Lê em îşê me ye. Dahatê lîzin. Pere ji qezenç. Lê ji işte ew em pere qezemiş dikin. Yani em bona millet em eğlenmiş bin na. E baş yani tu bêjî em govendê nagirin lema ne baş. Wele bona vî abi. Piskirika me Kurda herî mezin ev e, bê govend. E bê govend nabe abi ya. Em çin malê malê govendê digrînî. 2020 çi hêvî dikî 21 21 em dibêjin inşallah bira eva xilas be em zû dahatê bigirin govendê bigirin. Sibe heyayê ver dahatê bigirin. Erê wele. Zaten şeveqê da tênê saet 12 da hetanê saet deha 11 êvarê lê bixin. E baş e. Sê çar ev müzik aleti me henin ewa şarjê xilas bêm ya datîn ewa xilas bêm ya datîn. Wala karê we jî baş e. Spas canım. Piskirika wan herî mezin dahat nagirin. Sen lalo ev çend sal em hevdu nabînin. Hem ev sê çar me hem hevdu nabînin. Ji ber koronayê revî bû çû Cizîrê. Tu dibînî niho vêce ji ber koronayê te me vedmînê. Me dîte pêşiya xwe vekir, law min jî got ez ji min wer hez dikim, min got kesin sûretê min li ser tişörtê xwe çêkiriye. Çawa cano? Spas mala te te çawa Sağ bû spas. Cano pirsa me îro ev e, 2020 çawa derbas bû? 2020 Xwedê neş emrê min bê heç bû. Say nake yani. Na neş emrê min e. Ji xwe Weke Adanê dibêjine em direkt hinga 2020 nîgo dest pê kirin, got em çûn 2021'ê. Ya em 2021'ê ne nû. Em 2020 najmêrin. Najmêrin aynı öyle. Ji 2021 çi hêvî dikî, çi dixwazî? Bo çeke îşê me bikeve ser rê koreke zû bibûre. Çawa? Hani nû em ferkin piyasa Tirkî pere nîne, îş nîne, kor nîne. Milatê dibîne hemî gence me xebatkarê me pir tu betal in. Eva hûn Cizîrê dibêjin fêdkin ew çi ye? Fêdkin utanıyor. Utanıyor. Çawa yanî? Anaka tenê ev li herêma Cizîrê werbijin wisa? Xwedê dil xwe de Kurdiyê li akademîkê de li wê diaxivine. Weke gotî Serhedê Botanê çi dibêjin em nizanim. Spas cano. Ê tamam. Spas maliya va. Heval min dehab Kurdê wisa entelektüel dît. Wisa entelektüel dît. Walla henî War xweş dirira dimeşin. Kekê silav navê çi? Navê min İdris e. İdris. Nê te kekê? Mervan. Mervan. Çi navê xweş? Rast. Tu ji ku yî? Ez ji Batmanê me. Batmanê. Kekê 2000 Batmanê me. 2020 çawa derbas bû? Wala ne baş derbas bû. Baş derbas bû? Ne baş derbas bû ê me. Yani der dora me ne ne baş derbas bû. Tabii tabii nexweşî ne derbas bû. Ya tu şeqa xweş ne? Yani tişkî me nedî yani tişkî xweş. Ew xweş jî tune. Wele? Ee wala. Ji 2020 çi hêvî 2021 Yani tiştê tiştê ku 2020 de tune bû ez dixwazim ku 2021 de te werin. Çi kêmasiyê 2020 hebin bila 21 bila te ji me re bîne. Em ji wer hêvî dikin. Spas. Navanda dikarî sen mînaka bidî bila çi hebe? Mînaka em dixwazin ku karkî delal em bigirin û yani alî aborî we em minik ew bin. Yani zanî ku rewşa me teva nexweş e ewkê de divê ewkê de. Weke ne evîn? Evîn, evîn, evîn Enzem bila evîn bila ewkê bersiv bide. Evîn tune wala bila were. Bila were. Bila navê wî çi be? Bila navê wî Evîn be. Navê wî jî Evîn be. Tenê ji 2021 te Evîn hêvî dikî. Tenê ew be basayîdina her tişte ye. Her tişt e. Me min ji belkî ji 50 kesa pirs kir min got 2020 çawa derbas bû hemûya got pir xirab bû tu gor te xirab nîne. Gorî min jî xirab aslında ama herkes ku got be pir xirab e ez bibêjim bila bila baş be ne baş be jî bila baş be. Spas. Ji 2021 tenê tu Evîn hêvî dikî. Tenê Evîn hêvî dikim erê. Tamam. Em dikarin terîfa wî ji dimra yeka çawa be? Bila nefes bistîne tamam. Spas. 2020 nasıl geçti? Berbat. Çok kötü. Çok mu kötü? Yani o kötü de gene de şükürler olsun yani. Ya demin onu konuşuyorduk. Bir sene önce bu bunları anlatsalardı bize inanmazdık öyle söyleyeyim size. Şimdi inanıyor musunuz? Yaşıyoruz nasıl inanma baksana şu kahve içiyorum diye indirdim böyle bir şey var mı? Çift maske takıyoruz vesaire vesaire. Bir ay sonra bir haber görseniz insanlar zombi oluyor deseler. İnanırım. Peki 2021'den beklentiniz ne? Güzel şeyler olacak diyoruz. Mesela? Ümit ediyoruz ama Pandemi geçsin yeter ya. Maskeler çıksın yeter. yok maske ekonomi güzel olsun, maskeler çıksın. Dolar 2 lira olsun. Ah, evet çok Yok, isterim. Öyle mümkün değil. Öyle bir şeyler yok. Enflasyonun inmesi lazım ki e, o da mümkün değil. Dolar o yüzden çıkıyor bizim ülkemizde. Teşekkürler afiyet olsun. تشتكي مرحبا الله ورا الله ورا. بey kurum sen. ها سكني Evet çiye? بس قدرة قدرة. ناوي زماني كرديام تدبت هم ناوي که دام نسر Navi bir çi be? زمانه انگلیسی قدرة نه He. هم زمانه که به هم بجنه پاشوگون Başka bu. آجی سواری بی بلا بیت سواری چرا زمانه مدا بیت سواری Navi de çiye? ناوی ما حقانه Hakan 2020 çawa derbas bû? چوا 2020 sal çawa derbas bû? 2020 خدای سال باش و از چون اسکری جبر هند که نخوش درواز بو ولی سالا انسان پیوتر آدار و و خوش بو Baş bû. خوش بو دو خلکی کی بو He Erzurum. Ji 2020 2020 çi hêvî dikî? خدای 2020 کی از کنم مرا آخ لازم ده چی ده چه نما Eşkarım ne sarmam? کلام کی Ne? و پش مثال به Beşer sarmı çedme? پش مثال به تبم حتی ده Konu kaç endi de çawa ne sarmam? دانه راحت Ha peli yakum. نه پنجره کی Kam hem نه یا Tamam. ما بگیره Tam tekir. Slav bra. Slav rez ji Ankara ez te nas dikim ha zanî wele Çawa başî? baş tu çawanî Sağ bû spas. Bra 2020 çawa derbas bû? 2020 wele 2020 kireme kireme Çawa? yani çawa wî tune pozisyon tune kireme binî da rasta serda kireme yani Baş derbas nebû? na xweş gayîn xweş kirim xweş. Nizanim. Hêviyê te, daxwaza te ji 2021 çi ye? 2021 pere, her mirov dibêje pere. Ji bo her mirovî seks. Ew ji bona min dîsa pere. Zaf pere. Zaf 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 pere. Tevû klîpekî min ê rap derê Ömer Kara bira klîba min a rap bikişîne. Tu nas dikî Ömer Xoca? Tabî tabî nas nakim. Ey temam bira spas kim. Heya daxwazê te gotinê te ana ka ê ku me temaşe dikin ji wan re. Ji bo hemû dinyayê azadî dixwazim. Spas. Spas xweş. Ez jî ji bo hemû cîhanê, hemû dinyayê azadî û wekhêvî dixwazim û bi taybetî ji bo me kurda dixwazim. Silav bira çawa yî? Baş î tu çawa yî bira? Sax bî spas. Navê te çi ye? Deniz. Deniz. Deniz 2020 çawa derbas bû? Ben de Kürtçe bu kadar baba. Baba. Bundan sonrasını sözlükten devam edeceğiz. 2020 nasıl geçti baba? Baba 2020 nasıl geçti? Hastalık bir yandan, işsizlik bir yandan, yoksulluk bir yandan. Cebimizde 5 kuruş para yok. Rezil, kepaze çok zor bir haldeyiz. 50 lira çok. Sağ olasın kardeşim. Seni nereden takip edebilirim? Beni YouTube'dan takip edebilirsin. Kanalın adı ne? Cihan Kara. Cihan Kara. Tamam kardeşim. 2021'de ne bekliyorsun? Vallahi 2021'de çok sevdiğim bir kız arkadaşım var. O da seni seviyor mu? O da beni çok seviyor. Allah nasip ederse işimiz gücümüz yolunda giderse evlenmeyi düşünüyoruz. Ya bundan sonra para gelsin. Para geldi Bu da maaş senin- da gelir. senin düğün, eee, takı. Takı mı? Aynen. Tamam kardeşim sağ olasın. Eyvallah görüşürüz. Silav çawa yî? Baş im çawa yî? Sağ bî spas. Te ji Rojavayê ne wisa? Ez ji Rojavayê. Navê te çi ye? Rozelîn. Rozelîn 2020 çawa derbas bû? Baş derbas bû heta korona hat em dinya xerabî. Ji 2021 çi hêvî dikî? Em hemî baş bin, korona herê, dinya baş bê, dinya xerab ye ji wê Spas. Heye daxwazek te ji me? Erê ez herdem vîdeoyê te vedikim û xweş in û min te vêdê dît, min cih de gote çiya xwe were em ê bêjin jiyan vêdê ye. Bes gote bi te here bes eyb bî min gote vergî. Na na şerm e. Li ser Instagramê me bişopînin em werin kîjan bajarê belkî em werin Ewropa jî em hem çax peyam davêjin em dikarin ser dû mirov bibin. Çi dibe? Erê çi dibe. Xatirê te. Xatirê te. Ser çava. Heval Olaka ez cem xebatkarê me yê Kurd im. Ez ê nav ji wan pirs kim. Apo navê te bi xêr çi ye? Navê min Îsmaîl e. Îsmaîl. Tu ji ku derê apo? Ez ji Qersê im Bozkuşê me. Qersê. Belê. Apo ev 2020 çawa derbas bû îsal? Qe ne rind derbas bû. Çawa ne rind derbas bû? Zane nexweşî ye. Ê van di îşa de zane tu dixebitî îşê kes tune îşê te heye karê te heye? Krîz e krîz. Krîz? Krîz e yê. Ji 2021 te çi hêvî dikî? Wele xwazim tu ser dibê Cumhurbaşkanı carê bikeve em ê kêf kin. Cumhurbaşkanı heta nekeve em perîşan in. Wê nekeve em pê kin. Ê spas. Keke em te nas dikin tu kî? Navê me Hesen. Hesen. Wekî Cemîl usta tu. Hesen tu welay te qe naşibî osta. Ha. Amedanî. Hesen tu ji ku yî bira? Ez Erzurumê me. Xinisê me. Xinis rast o? Erê. Welay tu birakî. Ez ez ji Xinisê me te nezakim ez. Gundê Boyalîca. Gundek wisa tune. Navê Kurmancî Zixçî. Na gundek wisa tune. Îsal çawa derbas bû? Wele îsal pir baş derbas bû. Ala ala. Wele pir baş derbas bû. Wele ji kî pirs kin wê gelek. Xwedê îmana Cumhurbaşkanê me kamil ke. Xwedê kêmasiya wî nede, Xwedê wî ser me de dayî neyne. Xwedê belkî wî ser da bêne. Kurek te bigire na. Bira min bigire. Îsal çawa derbas bû heqet? Wele baş derbas bû. Çawa yanî? Ez ji kî pirs bikim dê ne baş e? Wele boy min baş derbas bû. Min gelek nan derket min re. Nanê çi yanî? Nanê ceh. Nanê ceh. Ha tu rêjbertî jî dikî? Erê ez rêjbertî jî dikim. Baş e. Ardê ceh, nanê ceh. 2021 çi hêvî dikî? Wele ez tiştekî hêvî nakim, zate hêvî jî nema, xwezil 2020 şûna xwe de bima. Înşallah wekî te nabe. Xwedê tu dengê wî nebîze. Spas. Dewre bêje hekmayê. Hekîm qurban tê Xwedê ki Xwedê be hebî ser min de neke nazî. Wê de heye. Em hatin dawiya vîdeoya xwe ez hêvî dikim we ecibandiye. Ev vîdeoya me vîdeoya dawî bû vîdeoya dawî a 2020 bû. Ez hêvî dikim 2021 gelek xweş be. Ez jî azadî dixwazim û tenduristiya hemû mirov ez dixwazim baş be. Ê herçî me mikrofona xwe dirêj nekirê dikare di binê vî vîdeoyê de fikr û ramanê xwe ew jî şirove bike. Sala we çawa derbas bû? Hûn ji 2021 hûn çi dixwazin, çi hêvî dikin? Çi hêvî dikin? Heya vîdeoyekî din bi min xêr û xweşî de dikarin wan vîdeoyê min ê dinê jî temaşe bikin. Ê herçî wan temaşe nekiriye û ji bo pêşketina me bibin endamê rûpela me ez gelekî xweş bim. Wer hekimê birînê mala bavê min zelal e tu nehişîn.